دماکو بحثا برخودانا صد سالیا کوبانê tê kirin temaşevanên hêja yekser destaneya dibistana serzûrî ya li Rojhilatê Bajêr tê bîra mirov. Di dîroka 16 îlona 2014 de 13 şervanên azadiyê bedena xwe bi bombeya xemilandin û gotin eger Daişê derbasî Kobanê bibe dê di ser cenazeyê me re derbas bibe. Wan gotin û bi bexşekirina canê xwe gotina xwe pêk anîn. Hevkarên me çûn dibistana serzorî li ser kêliya yekemîn a destpêkirina berxwedaniyê agahî dan. Ji keleha dimdimê bigire hetab aliyên din yên Kurdistanê Kurdan her tim serî hildane û destaneyên lehengiyê ristine. Yek ji wan destaneyan jî destaneya dibistana serzûrî ya li Rojhilatê bajarê Kobanê ye. Dîrok 16 îlûna sala 2014 bû. Çeteyên Daişê bi piştevaniya dewleta Türk a dagirker berê xwe dan bajarê Kobanê. Wan digotin di nava çend roj û demijmêran da ew ê Kobanê têk bibin. Lê ew rastî berxwedaneke bêhempa hatin. Di heman dîrokê da 13 keç û kurên Kurd yên ku xwe bi bîrdoziya rêbera po perwerde kiribûn gotin eger ku Daeş derbasî Kobanê bibe di ser cenazeyê me re derbas bibe. Wan bedena xwe bi naruncok û bombeyan xemilandin. Di vê dibistana serzûrî ya li Rojhilatê bajarê Kobanê li ber xwe dan. Heta heraseya dawiyê li ber xwe dan û li hemberî Daişê berxwedaniyeke bêhempa meşandin. Piştî ku çeteyên Daişê çar hawirdora dibistanê dorpêş dikin û qatê jêr jî dagir dikin, her 13 milîtanên azadiyê bi fermandariya Şehîda Nemir, Peyman Tolhildan û Rodî Efrîn biryara berxwedaniyê didin. Ew di vî qatê duyem da heta henaseya dawiyê li ber xwe didin. Ev dibistana serzûrî ku bi xwîn û keda 13 milîtanên azadiyê hatiye neqşandin di dîroka Kurdistanê da her dem weke çûrûskeke rûnîdar û bers cihê xwe girtiye.